Bi hinceta ku maleke partiyê li ser navê malbatê ye, di heştê Çileyê paşîn 2012 de komek ji endamên PYD'ê davêjin li ser mala Abdulayê Bedro li Hey El Xerbî li bajarê Qamişlo. Malbata Bedro bi xwe ji malbatên yekemîn in ku piştgiriya Partiya Karkerên Kurdistan PKK kirine û zarokên wê Kurdistan û Nîdal di nav refên gerîla de salên dirêj cih girtine. Di dawiya salên notan de malbat ji PKK'ê dûr dikeve û bi xiyanetê tê tawanbarkirin. Bi destpêka 2011 re bi awayekî zindî malbat cihê xwe di çalakiyên li hember rejîma Beşar el-Esed de digire. Li devê deriyê malê pevçûn derdikeve. Di pevçûnê de hem Abdulayê Bedrû hem kadroyê PYD Mihemed Mehmûdê wek xebat tê naskirin, giran birîndar dikevin. Piştre xebat li nexweşxaneya Helebê jiyana xwe ji dest dide. Walla û billa û tilla eger xebat devê deriyê me hatibû kuştin bi destê we hat kuştin û eger kî bi ne xebat bi jî bi destê we hat kuştin. Awilo berdanê de û meşiyan ji xwe nego lê jî nezîvirîn nego mêrajin meytê xwe jî. PYD wan bi kuştina hevalê xwe tawanbar dike. Lewma tenê di rojan piştre. Di dema ku xwişk û bira bi dayika xwe re diçin nexweşxaneyê serdana Bav Abdullah, mîlîtanên PYD'ê li benda wan bûn. Ji malbatê tê xwestin ku bîstekî li bexçeyê nexweşxaneyê raweste. Ehmedê 41 salî destê xwişka xwe Nalîn digire û bi hev re dimeşin. Tam di wê kêliyê de Wexta me pişta xwe lo kirim dî got req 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 req. Got pe bo kef çi bû? Walla heta wê lehzê jî min dizanîbû çi. Zîvirandina zîvirê min dîn anînê got Edê Ehmed kuştin. Malbat bi kuştina Ehmed re pê dihese ku ketiye davkekê. Lewma ji her du kurên din, Emarê 39 û Nîdalê 45 salî dixwaze bi lez û bez ji cihê bûyerê dûr bikevin berî weke birê xwe werin tunekirin. Her du li trimbêla xwe siwar dibin û ji nexweşxaneyê direvin. Tên ban min dike nizama wî timsalî hîn ez nizam bê li ku jî kê nizama newarê li wir seyara xwe dine ya pêşiya welayê min xwe dialî ji ber wan û lên reşînin berdin wî ne. Her du zarokê min ê dijî seyarê dikuştin. Emar û Nîdal jî seyarê dikuştin. Emar bavê sê zaroka û Nîdalîn miradî nebû. Û sîlahê dijmin ew kuştin. Ev Ahmedê min Delal û Emarê û Nîdalê min kuştin. O kezeba min şewitandin lawo. O kezeba min şewitandin lawo. Dil û gurçikê min birin. O kezeba min jî birin. Û kes wan nema got nanê ber destê min nexwar. Xelata li min kirin û qenciya min î vegerandin. Kezeba min bi sêciya şewitandin. Hinav û melakê min hatin xwar hey hewa. Kezebe dayê, kezebe bavo, kezebe canê min, kezebe, kezebe dilê min, kezebe. Ji tirsa ku rakirina cenazeyan bibe sedema protestoyan, PYD merasîmên şûştin û binaxkirinê qedexe kirin. Her sê bira li kêleka hev di tariya şevê de hatin binaxkirin, bê dayika wan bikaribe xatirê xwe ji wan bixwaze û gotineke dawiyê ji wan re bêje. Şev nîvê şevê piştî heşa birin tev çeka tev gorê wa. Û tev çîkê wa kirin bin erdê de. Min ne wa dî û min ne wa bîna. Piştî bûyerê PYD dest datîne li ser mala wan, dikanên Ehmed û Nîdal dişewitîne û belavokekê belav dike ku qedexeye kesek vê malbatê bihewîne. an jî bi wan re bide û bistîne. Malbat îro wek penaber li Elmanya dijî û bîranînê wan rojan jiyana wê kirine kabûsek giran. Ma qey ez radizêm? Ma qey ez radizêm wala ez ranazêm? Wala ez çilo çavê xwe wê qenciya hatê ber çavê min disekine, sûretê hatê li ber çavê min disekine. Ez yekî dirim yekî.